ساخلمیا پارێزگەها دوهوکێ برەیên تایبەتên خۆ خوش قەیرana daraya herêmê cuda diket û xizmetguzariyên saxlemî dabîn diket. Levna hatiyekirin gelwana ku zankoya sesarî di bejdar bît têda. Ev zankoya di pitir harîkariya me ket û her du zankoya taybetî zankoya polîteknîk bû hindê ku programek bihête dana yê xwandina bakaloryosa perîstarî bes ya ciyawaza hemî bakaloryosa dînê nûke kar pê tête kirin li seranserê Iraqê. Rêveberiya saxlemiya parêzgeha Duhokê çendîn proje û xizmetên saxlemiyê beriya niha bi hevkarî digel welatê İtalya bi cih înayne. Bu demê dahatî jî balyûza İtalya dibêje ew ê hevkar bin digel saxlemiya Duhokê ji bo pêşkêşkirina xizmetguzariyê. Serareyî hebûna gelek astenga di rêka me da belê dê her berdewam bîn bo alîkarîkirina hikûmeta Herêma Kurdistanê. Hikûmeta İtalya dixwazî ji aliyê sexlemî ve harîkariyeka baş û berdewam biket bô ku kertê sexlemî li Herêma Kurdistanê ber bi başiyê ve biçîn. Welatê İtalya taniha di çendîn buwaran da harîkariya parêzgeha Duhokê kiriye û bi taybetî diwarê saxlemiyê da ku beriya niha bi kujmê $3 milyon xizmetguzariyên saxlemî pêşkêş kirîne û bu dahatî jî $900,000 ê xistîne di xizmeta saxlemiya parêzgeha Duhokê da. Dilşad Hîm û NRT Duhok.